Li bajarê Amediyê Bakurê Kurdistanê fuara heftemîn ya gurme û temên xwarinên herêmî ya Mezopotamyayê têl darxistin. Fuara ku gelek cûr û temên cuda têda cî digre, ji aliyê welatiyên li Amedê de jî eleqeyekê mezin dibîne. Di fuarê de ji Colemergê heta Efyonê, ji 5 bajaran 172 fîrma bi temên bajarê xwe cî digirin û xwarinên bajarên xwe bi welatiyan didin nasîn. Ji penîr heya sucukan, ji sucukan heya hungiv, zeytûn, tahin, xwarinên cuda cuda di fuarê de li ser dezgehan ciyê xwe girt. Yek ji beştervanên fuarê ku ji bo tiştê fîrma xwe bide nasîn, ji Colemergê beşdarê fuarê bûye Necmetîn Acar e. Acar bi kevneşopiya Colemergê tayinê çê dike û difiroşe. Acar li ser fuarê û karê xwe ji van medyayê re axivî û got. Rastî fuar genelde tevahî ez bêjim rojê dawiyê hala balık dibin. Anha baş e xirab nîne, organizasyon jî xirab nîne, baş e. Fuarê em nehet tûtê çeşît tahîna difiroşin. Hem tahîna me ya Colemergê ya Hekarî ez bêjim dema kevin da, dema pêşî da ya dema Suryanî Kerdanîya damayî hem kültûra me çanda me ya hinde heye. Hem jî tahînên dîyê rojane vê gavê ez bêjim piyasê da cid girin em wan jî difiroşin. û ji birê hindê dimseye ez Türkî bêjim bekmezanê helwa û hingîvê Hekarî em difiroşin. Fuar bi cûrê xwe gelek balê dikişîne, lê ji ber buhabûna tiştan rastê gazinên welatiyan jî tê. Welatiyên bi navê Hüznî Arman jî yek ji wan welatiyên ku ji ber buhayiya tiştan gazinê dike. Arman di derhekê fuarê de wiha axivî. Çawa ye buhaya zêde ye. Yani gorê dibêjî ya. Yani gelir ammarı. Bele. Gorê wî ava zêde. Yek ji balkêşiya fuarê ew bû ku navê çêya Andokê ji xurekiriya merxe û bi navê hingivê Andok hingiva difiroşe. Firoşkarên xwediyê hingivên Andok li ser navê merxa xwe û fuarê wiha axivîn. Jêpan dikin balak bizinekê. Jêpandan kîjê dibên evkayî buhaye, fiyatayî buhaye.Ora bayağı em ê gehî zêde ye. Ev oda bezirganiyê tiştekî xweş dike. Yani jalî aborî ve taamê herêmî û evê Tirkî her bide nasandin. Halihazir ez du care fuarê dikerim. Heme ji her bajarê tevlîbûn çêniye. Deriyê fuara heftemîn ya gurme û temên xwarinên herêmî ya Mezopotamyayê ev ê heya roja 23 mijdarê vekirî be. Jan Belek, Var Medya, Amed.